Dema baş bê temaşevanên hêja û ji Badînan Satê silav li we bên û dê bi awayekî rastixwe xelekeke nû ji bernameyê morkirin bo we pêşkêş kim. Şingal ew devera bûye hêmayê qurbanî û berxwedanê û li ser astê hemî cîhanê hatiye niyasîn, cayê Şingalê jî bûye cihê vehewandina wî xelkê zilm û setem lê hatiye kirin. Du sal li ser dagirkirina Şingalê re derbas bûn ku ji aliyê tîroristên DAIŞ ve hat bûa dagirkirin û bi hezaran xelkê devera navbirî bûyne qurbanî û ta nuha jî birînên wan dikûrn û xweştiviyên ber dilê wan di destê tîrorista de mayne û yên qurtalbûyî li kempa di rewşeke xerab de ne û çaverêne piştî du salan devera wan bête rizgarkirin û avedankirin û careke dî ke bi dilekî şikestî jî ve vegerîne cihê bab û bapîran. Lê piştî du salên derbe derbê derbe deriyê bêzar û bêhîvî bûyne û vegeriyana wan jî bo bajarê wan lê bûye xewn. Niha jî dê berf çayê Şingalê veçin da zanibin ka rewşa aware eke du sala li wê derê hejmareke mezin awarên Şingal li serê çayê Şingalê mayne da zanibin rewşa wan awara çawa ye û daxwaziyên wan çi ne piştî du sala. Dê pêk ve vê raportê bînin û morkirin dê berdewam bê û me di mîhvan jî hene. Li sê heştî 2014 piştî Şingal keftî di bin kontrolkirina terorîstên DAIŞ de û ji bilî ewan qurbaniyên herên mezin xelkê Şingalê dayîn, çêkuştin û revandin û talankirina milk û malên wan. Hejmareke mezin jî xelkê Şingalê di nava çiyayê Şingalê de man û di gel borîna du salan bi ser ewê karesatê û mana wan di nava ewî çiyayî de wekû ew didine diyarkirin ku jiyaneke pir zehmet eva du salan diborînin û kesekî xwe li wan nekirê xwedane û wekû pêtivî û rexnên tund li hikûmeta Iraqê û herêmê girtin. Am xêr hatina we dikin û ev du sal e am me terka cemiyet xwe dam revîn û DAIŞ te'del me kir û namûsa me kir û û em ketine vî çiyayî de birçî û tazî û û zarok mirin ji nêza û ji tîna û kalemêr û pîrejin gelek mirin ji tîna û nêza û bêxweyî man û em ketine vî çiyayî de. Em hatin em hat pereşût ew teyarê pereşût avîtibûn ha hêd weka van xelkê ji xwe re li vê derê vegirtin zivistana berî hêla li van pereşûta de bûn heta bi çadiran nebû tê de bûn halekî bi rezîlî biwartin. Daxwazên me ew in, daxwaza me sereke ew girtîgehên me ji destê DAIŞ'ê bêne derxistin. Daxwaza me di duê jî ev minteqeyên me nehatine rizgarkirin, bêne rizgarkirin. Dem karin biçin ser axa xwe, ser milkê xwe, ser cî warê xwe jiyan bikin. Tenê ev daxwaziya me heye. Ev jî daxwaziya a wek ciwanên Êzdî, wek gencên Êzdî êt em em meselem dibînin vê re dieyşin seranserî Çiyayê Şingalê û ev du sal em di vir de ne jî ev tenê ev daxwaza me heye. Jiyana di nav baran de û di werzên cuda de û nebûna pêtiviyên rojane û tirs û birs û negihandina harîkariya bi wan yên di nav çadirên kevn de li Çiyayê Şingalê Awarên di nav bajarê xwe de aware bûyîn, jiyana xwe ya eve du salan diborînin. Pêşî em xêr hatina we dikin ke hûn hatine vê derê. Daxwaziyê di Êzidiya heka li van çadira de li ber germa havînê û li ber cemeda zivistanê bawer bike gelek zehmetê dibînin. Êzidiya li vî çayî de gelek zehmet dî û em hîvî dikin ev êd Berpirs û êd ke şixul pê çêbibe harîkariya vî xelkê çayê Şingalê bikin. Hemanekê de ewel yanî tiştê herî ewtirê bawer bike li li vî çayî de ez pê nehisiya me minezimekê hatbe 25 hezar dînar dabe aîlekî dabe xêzanekê gotbe hûn id belengaz in ew nesaxê di yanî li Kurdistanê û li van kampa hemû ka bawer bike dirayvê diwezayîn ma rojê de yek hate vê derê me muhal ser peyivîn Gol minteqa Zaxo ku ma 50 defter me wezahat. Ê çima carke hinek nayne vî çayê Şingalê van belengaza niha ama em em ne ji ber xwe dibêsin. Vî vî çayê de hene bawer bike hezar dînar li malê de ney kêlwek beecanî xwe be nesaxekî xwe bibe eba textorekî. Em daxwaziyê Êzidiya Elvêkê û heka ciyê me jî rizgar bûba û em me karîba em çûbûna ciyê xwe em ji van derketbûna yan ciyekî Êzidiya vanê çadira de. Ew erdek tiştek ew bûba avayînin xwe çêkiribûna niha em hemû xelkê qibletê ne tiştekî me li van li vê cayî de nîne xêr em li van çadira de ne. Digel borîna du salan bi ser karesata Şingalê û heta niha bitir ji 400,000 êzî di nava kampan de li Kurdistanê jiyana xwe ya pir zehmet û dijwar diborînin. Sererayê hebûne hindek harîkariya lê pisyar ew e gelo ew ên ev du salan di nava çiyayê Şingalê de mayîn jiyana xwe çawa birêve birîne. Ekrem Derwêş, Çiyayê Şingalê, taybet bo bernameyê morkirin. Piştî borîna du salan li ser karîsata Şingalê Êzidî çavirêyî çi ne? Li sisêyî heşt hilkefta borîna du salan gelek çalakî hatine kirin bo saxkirina vê rojê li Herêma Kurdistanê û Iraqê û astê derve jî. Û her partekê ji aliyê xwe ve ev çalakî encam dan. Bandora van çalakiyan li ser astê navneteweyî bo nasandina cînosaydkirina Êzidiyan çi ye? Di astê pêtivî de ne yan na? Ev mijare û çendîn mijarên dî dê bibine dê bine babetê serekiyê xeleka ma vê carê jî. Niha jî em bi xêrhatina her du mîvanên xwe yên hêja dikin ke li stodya bernameyê morkirin amadey ne. Xelo Revî rojnamevan ji xelkê Şingalê û yek ji birîndarên teqîna Girzê sala 2007 tu bi xêr hatî ser sera serçavan kak Xelo. Her wiha em bi xêrhatina kak Telal Heskanî jî dikin çalakvanê medenî. Hûn bi xêr hatin ser sera serçava. Berî ku em bişina ser van pirsa û gelek pirsên dî dê pêk ve raporekê bîn û dûran dê vegerîne babetê xwe ji ber me gelek pirsyar heyîne ku em ji we bikin û dayînûstandinê li ser bikin. Belê temaşevanên hêja dam pêk ve vê raportê bibîn û morkirin berdewam e. Borîna du salan bi ser karesata Şingalê hejmareke mezin ji çalakiyên corewcor li Iraqê, Kurdistanê û hindek welatên biyanî wekû Elmanya û Emrîka bi hilkefta borîna du salan bi ser komkujî û derdeserî û revandin û awarebûna bi hezaran jî Êzidiyan li Şingalê di wê karesatê de çalakî hatine encamdan û dirûşmên cuda hatine bilindkirin. Ji wana jî li Piristgeha Laliş du çalakî ji hev du cida hatine birêvebirin ku êk ji wana ji layê Civata Ruhanî ya Êzidiyan û ya din jî ji layê hejmareke rewşenbîr û rojnamevan û çalakvanên Êzidî hate saxkirin. Li Duhokê jî bi helkefta borîna du salan çendîn çalakî hatine kirin lê dîsan wekû gelek Êziyan dayne diyarkirin ev çalakî ne bi tama hizbiyetî hatine birêvebirin. Ji aliyekî dî ve cêgirê Mîrê Êzidiyanê bi amadebûna Mesûd Barzanî di peyva xwe de daxwaziya parastina nêvdewletî kir bo Êzidiyan da ku careke dî ev karesate nehête dubare kirin. Li Silêmaniyê jî ji layê parêzgar û dîsan hejmareke jinên Kurd bi dirûşmên cuda û bi hêvî û omêd û bi piştevanîkirina Êzidiyan bîreweriya karesata Şingalê sax kirin. Li nava kampên aware li sinûrê parêzgeha Duhokê jî salvegera karesata Şingalê bi bilindkirina ala û wênên aliyekî siyasî hate saxkirin. Li Şingalê cihê ku nêzîkî 2000 kesên êzî hatine şehîdkirin li ser destên DAIŞ û bîrhatine nêzîkî 3800 keçe û jinên revandî dîsan mal wêrankirin û talankirina milk û malên êzîdiyan li Şingalê. Bîreweriya du salan li Çiyayê Şingalê ji layê partiyên siyasî hate birêvebirin û bi tenê Êketî Nîştîmanî Kurdistan wek wefadariyek bi xwîna şehîdên Şingalê û ewan keç û jinên di nav destên DAIŞ de ev bîreweriya bi yê ku hîç alayekî bilind ket birêvebirin. Li sêyî heşt 2016 li paytextê Iraqê li Bexdayê rewşenbîrên Êzdî û digel hejmareke dost û hevalên Êzidiyan li wî bajarî borîna du salan bi çendîn çalakiyan sax kirin. Piştî gêrana evan hemû çalakiyan û derêxistina hejmareke beyanname û di borîna du salan de gelo Êzidiyan çî mefa yan jî destkeftin bi dest xwe ve îna û li ser astê nîvdewletî gêrana evan hemû çalakiyan dê çî kartêkirinê li ser dosyaya Êzidiyan ket û bi taybet cînosaydkirina karesata Şingalê. Belê kak Xelo heke em bên berê pirsyarê ji te bikin her raporta hevkarê me Ekrem Derwêş wekû li raportê de behs kirî gelek çalakî saxkirina roja karîsata Şingalê hatine encamdan û pitiriya Wan hizb û part û layenên siyasî dirûşmên xwe bilind kirin. Bandora saxkirina vê rojê bi rakirina van dirûşmên cuda cuda yan jî bi hizbîkirina keysê cînosayîdkirina Êzidiyan dê çi bandora xwe hebe li ser astê navneteweyî, li ser astê duwelî? Belê. Bi rastî ew li aliyê Kurdistanê bi. Aliyê Kurdistanê wan texsîr negrîn nav aliyê ilam bes ne li wî mistewayê metlûba lên ma hîç bîtir lê yên karîta hecmê wê gelek bû. Ka bes ka ka muqarinê em bi bi dewletê erebî re bikin û ka bi hikûmeta Iraqê jî em cizek ji Iraqê ne bi rastî yanî ka muqarinê pê re bikin gelekê baş bû. Bes ka aliyê ilam ê ma ne li mistewa ê metlûb bû. Lîn gelek tişt hebû bîtir me divî hatba gotin û tesîr bîtir li aliyê ilam li dewletê ê de heke karibin vî tiştî bi rê ve bibin tesîrê pîlî bikin. Yên gelek tişt belgename heyne, gelek vîdyo heyne, gelek tişt heyne li aliyê ilam bîtir tesîr hebû me divî bîtir berdewam ba. Bîdayê baş bû bes niha çîqek sistî ketiya aliyê îlamê Kurdistanê jî de û li aliyê rojnamevanê di meameten jî ka êzîdî jî em ê bîjin sistiyek jî li vî alî jî li ba me jî çêbûye. Bes dîsa min got li aliyê miqarine bike bi ereba re û aliyê xerb re meselen jî meta heta bi dewletê xerbî Ewropa û Amerîka wan ji dewletê erebî baştir bû. Heta bi Îsraîl jî li aliyê îlam dîsa texsîr dekir ji dewleta ma xwe Iraqê jî ka hikûmeta Iraqê ji îlamê wê çêtir bû. Belê kak em çûne ba kak Talal. Kak Talal komenta te li ser wê raporê çi bû? Bi rastî em bîjin em gelek dihewce bûn alemek û elamekî nêzîkî Îvî xelkî be ke ev ew wê pîremêrîn ho derketî û mamê me ke gotî hitan ho minazemeke vir nehatiye û roja 38 bijê li bam wê gelekê baştir ba heke berî niho ev raporta derketbane li ser li ser e'lamê ma. E'lam em karin bîjin neyî xaîbe ji ser sahê û ser qediya êzdiya wan bes bi rastî î miqesere gelek î miqesere. E'lamê alemî tê e'lamê alemî tê wê raportagê ser re çêke e'lam gihîştê kê hedî gihîştê wî hedî ke ino bes Wextê şerek çê bibê li Şingalê dertînê, wextê hedetekî wisa bê. Bila elam bizanibe li ber çavê xwe dayînê, îbada me heta niha mustemir e. Heta niha aleme li wê zehmetiyê de, heta niha çadir hemû kevn bûyne, her rohnekê şewitin. Xwezî wete li misteşfiyatê di niha Duhok û Zaxwan nêrîbe, ez karim bijim heta 80 ji sedî ji wan nesaxe ê di Şingalê ne ji ber çi ye, ji ber wedeyê nexweşî kempa ye. Bi tir îhtîmam dabane wê derê, bi tir îhtîmam dabane muanatê di xelkê ka çîn li vê havînê heke kehrebe diçe hemû derdikevine ber rojê tehemulê tiştekî Kak Talal xelkê Êzidî gelek cara rexne dikin ku dibêjin li sisê heyva tebaxa sala 2014 dema DAIŞ hêriş kirîne Şingal weke pêtivî berevanî ji me nehatiye kirin û alayên hemû hizb û yên Iraqê û hikûmî û Herêma Kurdistanê û Iraqê jî Şaliyê DAIŞ ve hatine danan û em tûş ew karîsata bi serê me de hat. Ne razî ne ku li sisey heşt ew hizb û layenên siyasî diruşm û alayên xwe bilind kin û keysê cînosaydkirina êzidiyan bikine keysekî hizbî yan jî bivêne bi rexê xwe de bikêşin li berjewendiyên xwe de vî keysî bîne meydanê. Bi rastî mixabin tiştekî gelekî nexweş bû min bibînin ew roj bêta teseyîskirin û bibête bi aliyê siyasî ve bi rê çi. Ez jî mitekidim haka her aliyekî siyasî ew neşat bi riya xwe dîsa çalekê xwe rabûba bê ey şiarat hizbiye bê ey elam hizbiye ez jî mitekidim em şebab hemû ge çûbane nêv em hemû ge bî reûbane û ev ewa wan û sîraatê di wan ke nuha di mewcûd û nexweşiya li nêvbera wan de û sîraatê li nêva wan tenafisî ketiye tê kî elema xwe birê rake haka ev tenafisî li nêvbera wan de heva li sisey 18 ez jî mitekidim ev tişt nedihate serê xelkê Şingalê. Bes mixabin em dibînin her yekê bi xwe de ketiye. Heta e'lamê wan jî, e'lamê ê ê her hizbekê diçe ew ê derê yek nîne e'lamê ê ê peyva şer'a êzdiye ji dil biwesilînê. Li di li îsal li di doyî heyva heşt îvara sey heşt em lê kom bûn wekû şebabê di êzdiya me'al ilm ji çend teweccuhatê siyasî hemû kal nêv me de hebûn. Em hemû çûne lalêşê em çalakiyekê li wir çêbikin. Ji nêzîka sîh qinatê Kurdistanê pênc qinat hatine wê derê. Çima ji ber çi? Çima ne hedefê yekî jî siyaseta kitekî jî tîde nebû. Ji ber ji ber wan şebaba peyva şer'a êzdî got. Vîca mixabin em bînin e'lam bi vî bitir ser heqiyê de ba û ser ka êzdiya çi divê bitir bi ser vê kê de bane bes ew li ba me Yani bîtina her me li wê derê li Lalişê jî beyanek ji aliyê çalakvanê êzdî ve hate Belê, xwendin ku beyanek hate daxwazên xwendin. xelkê êzdî bûn. Beyanek hate xwendin bi navê xelkê êzdî ka çi divê şer'a êzdî çi divê bê dûrî hey tîca hate hemû ka. Ew beyan hate xwendin û wê kişî. Diviya vê rojê îhtirama wê îrada Êzdî hatba kirin, îhtirama wan keç û jinên Êzdî kin ho li bin ala DAIŞ'ê reş de têne îqtîsabkirin û têne firotin û li eswaqa têne gêran. Il mefrûd elemek ranebûba ku dibana îhtiram min ji wan re em elemekî ranakin. Her yekê dîsa em gelekî bi kêf in. Bi zaf têne kirin bi hesbîkirina kesê cînosaydkirina Êzidiyan. Tiştekî tebîî ye û ê te kirin. Yanî her yekê ji aliyê xwe ve divê divê xwe rûspî ke û hinek dî rûreş ke û heqîqeta xwe winda bike û heqîqeta hinek hinek dî derînê. Tiştekî tebîî ye bête bête siyasetkirin û bête her hizbeke li aliyê xwe bişuxilê û bi nisbe bi çavekî ji yek ji sedê li mesleha xelkê êzdî dinêrin. Bi rastî min rêz ji çend hizba hemûkan re heye neşatê xwe dikin ew dikin bes divê çîqê li ber xwe daynin vî xelkê êzdî evê heta nuhê dilbirîn û heta nuhê li wî girî de li wê nexweşiyê de çîqekê îhtirama îrada wan bikin ka wî xelkî çi divê, wî xelkî heta nuhê li çi zehmetiyê de ye çîqekê îhtirama wê îradê bête kir. Belê ke em bêne ba Kak Xelo. Kak Xelo nuha jî şerekî ragihandinê nêvbîna hizbên siyasî de dest pê kiriye yek û du tometbar dikin bi ketin û radestkirina Şingalê. Ev şerê ragihandinê çi bandora xwe li ser keysê cînosaydkirina Êzidiyan li ser astê navnetewî her dirust kiriye? Ev ev şerê ragihandinê li berjewendiya kê de ye? Ya bi rastî ev ne li mesleha mesleha Êzidiya de ye. Ev tişt bi rastî heka hata bikarînan bi rastî tê de karînan bes em hêvî dikin ev tişt neyte bikarînan bête terikandin jî. Me divî ev tişt her her hizbekê bila mesleha xwe bimeşînê bes wextê bûa qediya ma Êzidiya mesleha ma cînosayd المفروض hemû ji aliyê xwe texsîr nekin vî tiştî vî tiştî bi ne pîş mesalihê xwe dîtir. Lên îro em mîhtacin û pişteka me nîne îro li vê derê li Iraqê de xêr Kurdistanê. Bi xêra Xwedê Kurdistanê bi rastî xelkê me û bi rêka vî qinatî jî ez sopasiya xelkê devera Kurdistanê hemû kê dikim. Ji Zaxo bigire heta bi Silêmaniyê bi rastî xelkê texsîr nekir. Bes ke hikûmet dewrê xwe bi rastî li gelek tiştî jî naniya. Em nizanin bi rastî yanî heta niha ke ev tiştî meqsûd e ya hew jî tê. Me divî hî bîtir îlhahî li li hikûmetê di xerb wan bigira ev tişt bi rêve biçûa. Lê tişt hemû mewcûd e. Tiştê heke ji qanûnê heke jînosaydê digirin hemû li ber dest e. المفروض ev tişt hatba bi cîkirin li pîş mesalihê hizbî. Belê kak Xelo bi rastî gelek pirsyar wê me heyne dê bitir daynûstandinê li ser vî babetî kin. Lê li sisêy heyva tebaxa sala 2007 têroristan mezintirîn teqîne li seranserî Iraqê li nahiya Girezêr û komalgeha Sîbaya Şêx Xidirê encam dan. Ku pitir ji hezar welatî sivîl û bêgunah kirîne qurbanî kirine qurbanî li wan teqîna de. Berî ku ket yek yek ji xelkê Girezêrî û xwe yek ji birîndarên wan teqînayî, berî ku ka em pirsyarê ji te bikin ku encamderên wan teqîna hatîna desteserkirin, hatîne naskirin yan jî ew teqîna çawa bû, me raporteke dî amade kiriye li ser Wan teqîne û li ser Girezê re da pêk ve wê raportê bîne û dê dîsa vegerîn ser babetê xwe. Belê temaşevanên hêja hûn karin bi rêya ew hejmarên li ser şaşê peywendiyê bi bernameyê morkirin bikin û her pirsyareke hebê li ser babetê me hûn arasteyî her du mîhvanên me bikin. Lê em hêvîdar in ku heke her rexnek jî hebê rexnên we yên avaker bin. Niha jî da pêk ve vê raportê bibînin. Çend malek bû piştî ke bo komelgeheke zormilî biryara damezrandina Nehya Qehtaniye derçû li sala 1978 ê û sinorê wê ji rixa bajar û serdiyarê Çayê Şingalê ji aliyê başûr ve heta bi sinorê Sûriye geşt hate birîn û girêdan bi ser qeza Beac ve ji bo kêmkirina xelkê Êzidî û li sala 1975 ê bi sixûmeta Terîbê û raguhastinê dehan gundên Êzidiyan ricêma Behs xerakirin û şewitandin û ji quntara Çayê Şingalê raguhastina Biyabanê Cizîra Şingal da. Bazoa Ereba bête guherîn li deverê û her li wê salê de Ereb bi helîkoptera û zîlên serbazî anîne ser zar û zeviyên wan û heta nuha di berdewam in li dagirkirina wan zar û zeviyan de. Nahiya Girezêr ser bi qeza Beacve ye û yek ji qurbaniyên madeya 140 ji destûrê Iraqa Federal û ku ev e du salan ji aliyê DAIŞ ve hatiye dagirkirin û dikeve bindîna qeza Şingal û rojavayê parêzgeha Neynewa nêzîkî 140 kîlometrî jî dûr e û sê komalgeha û çendîn gunda bi xwe ve digirêt û hejmara akinciyên wê nêzîkî 140,000 kesan bû ku pitiriya wan jî Êzidî bûn. Girezêr Hîroşîmayê Iraq e çunke li roja çardey meha tebaxa sala 2007an têroristan mezintirîn teqîne li seranserî Iraqê lî encam dan û çar trompêlên bar hilgirên tijî kurb û kîn di do jî bi senterê nehiyê ve û her duên dî bi komalgeha Sîbaya Şêxidrê ve li yek deqê de peqandin û pitir ji hezar şehîd û birîndarî kirîna qurbanî ji welatiyên sivîl û bêguneh ji jin û zarok û dan emran û bi dehan zarokên êtîm bê dayik û bab û şil û şeht li pî mayne û wêrankirina sedehan xanî û dikan û trompêlên welatiyan. Her sal bi hilkefta bîreweriya karîsata Girezêr her yekî ji xelkê nahiyê û tebaya Şingalyan bi şêwazekî ew rehmetî li bîra xwe tanîn û kes û karên qurbaniyan seredana aramgehên wan şehîda dikirin û hindekîn dî jî qiftên gulan dibirina ser peykerê wan şehîdan li senterê nahiyê û ew kiryarên têroristî şermezar dikirin. Qurbaniyên wan teqînan wekû şehîdên Kurdistanê hatine hejmartin, lê ta nuha ew nahiya ke pitirîn qurbanî dayîn ji destê têroristan nehatiye rizgarkirin. Piştî li sala 2014 ji aliyê DAIŞ ve hatiye dagirkirin û xelkê wê careke dî hatiye cînosayîdkirin û revandin û bêserûşînkirin ji aliyê têroristan ve. Û xelkê Êzidî heyva tebaxê bi heyva karîsat û nexweşî û derdeseriyên xwe dizanin. Belê berî ku ka em komenta Kak Xalo li ser vê raportê bizanibin yan jî behsa teqînên Girezêr bike hevalek li ser hêla telefonê ye Ziyad ji Şingal. Ziyad şeva te baş. Êvar baş. Êvar baş. Ziyadeke ji te bipirsim piştî borîna du salan li ser karîsata Şingalê Êzidî yan jî xelkê Şingalê bi giştî hûn çaverêyî çi ne? Wala me divê ew dewletê ji derveyî welat wek belê. Belê fermo. Bêjin me divê ehzabê Kurdistanî çi çi hizb hebin. Me divê xwe dûrî qeviya êzdiya bikin û êzdî bêlin wekî gotî qeviya xwe bibin. Ev dewletê mezin cîna dewlî ye. Ev hêd hatîn ya bi serê me êzdiya gelek bûa. Ê me çekî hêve û hêve bûa wî gotî me ewl û talî. Ewl û talî me divêt qeviya me bike qeviyek ya ya me daîmî yanî çawa bêjîn me êzdiya tikê ne çû hizb xwe têkenê. Ev ewl şî û ya dê jî yanî wekî got na birader Telal Eskanî gotî yanî em bînîn xelkê me ê Şingal barabtir me sax bit û biçita van beşê Kurdistanê barabtir heştî sedê û îro neyhatîne û ev ya bi serê Şingal hatî gelek yanî ne ku tu bêjî êka hêr û me divê ji Kurdistanê û ji hemû dewleta vê qeviya me dehm hebin û qewiya Belê, spas spas bo ziyad ji Şingalê. Belê kak Xalo heke em vegerîn ser pirsa xwe li çardey heyva tevaxa sala 2007an mezintirîn teqîne li nahiya Girezêr û Sîbaya Şêxidirê hatine encamdan. Ew teqîne encamderên wan teqîne yanî ên ew ên têroristên ew teqîne ew kirîn hatîne zanîn û aya hingê parastina wan wê nahiyê wan komalgeha li stûyê kê bû dema ew teqîne hatîne encamdan û qurbanî çawa bûn ke tu ji me re bikî behs ji ber ke çend roj dî bîreweriya wê karîsatê ye. Li saet teqrîben heft û rub'ek ez ji mal derketim ber bi sûkê ez diçûm. Wî wextî xelk hemû teqrîben derdiket li wê derê. Îzdîhamek li wî cihê wê sûkê çêdibû. Wan du lorî tirampêlê di mezin e bijnêtê. Ew ji Tilizê re kar kiribûn û dido Sîbayê re. Ez wekû xelkê Tilizê û birîndarek ji ji wê înfîcarê me ez çûm ba Helaq. Wextê ji ba Helaq derketîm bi kurtî ez ê behsê kim. Wextê ji ba Helaq derketîm ez pê hisiyam heke tiştek heye. Ez li ser milê xwe re fetilîm min dî ew lorî sefha wê aliyê minî rastî ew berê fecirî. Piştî min dixanek dît û agirek min dît min xwe berda erdê. Min xwe dirêj kir li erdê. Ez şedayek li pişta min ket ez birîndar bûm. Bi tirij 300 kesî hate şehîdkirin û nîzîkî hezarî birîndar bû. Bi rastî Amerîka jî wî wextî hadir bû. Heta îro jî hinek kes dibîjin mefqûd in bes ew kes bûne qet û ew bi rastî. Belê, nêzîkî 72 mirovan winda bûne. A, winda bûne. A, ew jî heta niha xelkekî dibîjê ew di ser mefqûda hesab dikin bes ew jî şehîd bûn. Û yek ji wan şehîda jî ez bi dêz bîme Ew rojnamevan jî Xêro Ehmed Xidir ew jî rojnamevanek bû edû bû li Îtîhad Misewirî Kurdistan de ew jî li wê înfîcarê hate şehîd. Baş e Kakalo ez bipirsim wî çaxî kî çi hêz li wir hebûn? Baş e pêşmerge li wir nebûn, polîs nebûn, hikûmeta Iraqê nebû. Ew lorî çawa hatin yanî derbas bûn û piştî hingê vekolîn yan jî kes hatiye girtin yan jî encamderên wan karên wan teqînên terorîstî hatine girtin? Belê. Wî wextî bi rastî hikûmet heke hebû jî meselen hebû bes bi tirya tiştî ke li destê wan de Amerîka bû. Amerîka lîn Amerîka li wê lehdê bi xwe de digaşte ser Hî ez jî dirêjkirî li qadê î birîndar hîj Amerîka wesiliye ser. Yanî bi rastî li Iraqê hemûkê ameten hingî Amerîka weka hikûmeta Iraqê bû. Yanî tişt hemû li destê wê de bû. Pêşmerga jî dihadir bûn, hikûmeta Iraqê jî polîs jî dihadir bûn li wî wextî. Şexsê mutehemî reqem yek xelkê minteqê bû. Bijnetê Telal Elî Qasim cînarê di me bûn. Xelkê ew xwê mabû. Bijnetê girê îsê tepa. Ew şexis raportek li ser qenatekî jî qenatê Rûdaw ez dibîjim derket ew şexis bûye Daeş jî emîrek ji Daeş jî navê wî jî hate dekirandin li wî raportî de. Ew şexsê birîndarî heke ji wê komkujiyê felitî ji 50 serê 50 mirovî xelkê komalgesî be şêx xelkê komalgesî. Belê. Belê kak Talaka te komentek li ser wê raportê hebe yan jî li ser teqînên Gir'izê Rûsî be Şêx Xidirî? Bi rastî ez dibînim berî hemûyê ez bejna xwe li ber wan şehîdê li Tir'izê Rûsî be û Şingalê û Êzîdxanê hemûgê tewînim û bi rastî ez dibînim Til'izê Rûsî ba û xelkê me wê derê dîm her hetî ketiyê dike bi serê ma de hatîn dîme û li pêşiyê ne ne hilgirtina silahê tinê bi qelema xwe bi şi'rê xwe bi mesrehiyên xwe bi hemû gêt pêşin cihê ser bilindiyê ne ji ma hemû re bi rêka bernamece silavekê ji hemû gar re çînin bê firq û cidayî ez bînim ew karîta Til'izêr û Sîbayê bi hebekê ne kêmî vê karîtê bû ne kêmî karîta kerra de bû heke dehayê di wê bitir bûn bes ferq û cidayê tî de ev keç û jin Li vê hebûn li wê nebûn. Bes ma mixabin ew textiya e'lamî li ser çênebû. Mitabe'e ji aliyê me jî ve nehate kirin. Hingê e'lamî Şingalê hingê nebû. Niha wa cihê e'lamiya me çi ye? Facebook û tewasil îctîmaî ye. Hingê ew mitabe'e wisa li ser nebû. Û delîl heta niha e'lamî ecnebî ke tête ba me hinek suhufîn pîr re bigerîn bal rûnîn. Heta niha ew ew karîset nebihîstîne jî. E'lam jî dewrê xwe li wê dirê nanî jî û tiştekî dî kak Xelo meselen îşare pîne da. Li tewîda wan fesad gelek ketê tê. Gelek fesad ketê tê. Gendelî, dizî. Gendelî gelek ketê, dizî ketê tê. Û gelek çêdibe û ji çêtir zanibê li wê derê ye. Yanî ew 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 qurbanî wekû şehîdên Kurdistanê hatine hejmartin lê piştî ew piştevanî yan jî ew pere ji wan re çûyî dizî ji aliyê berpirsan ve hate kirin. Dizî ketê tê ji çi nehiyê ve û wekû gotî Hinek xelk bû tiştek bi malê wan nehat bû tewîd birin û hinek xelk ê dike malê wan ketîn li sîbayê wan tewîdek negihîşte tê. Vica mitabe'e hingê bi şikilekî diristî nebû jî û ew neqda ke tu bijî ke karibî xelkê neqd bike jî ew jî nebû bi rastî. Belê kak Talal kem çine ser pirsyareke dî xelkê Êzidî heyva tebaqê bi heyva nexweşî û karîsat û fermana didine zanîn. Piştî dagirkirina Şingalê jî li sisê heyva tebaxa sala 2014 Çardan li panzdeh heyvê teroristên DAIŞ komkujiyeke mezin derheqa xelkê Êzdî li gundê Koço encam dan, nêzîkî 400 kesan gulebaran kirin û keta nuha. Yên mayî jî keç û jin û ew revandin û ta niha gelek ji wan jî bê bê ser û şîn in. Wezbiya ku li sisêy heşt hûn çalakekê li Komalgeha Şariya bikin wekû çalakvanên êzidî ji hemû aliyan ve yanî yên ke bi ser hemû aliyên siyasî jî ve lê rêgirî ji aliyê dezgehên emnî ve ji aliyê partiyên siyasî ve li we hate kirin bo bîreweriya Cînosaydkirina xelkê Koço. Hûn çalakvanên Êzidî we çi li bere hûn bikin û çi daxwaziyên we ne û aya rêgirî dê dîsa li we yê te kirin yan jî ne? Bi rastî yanî min divê berêz îşarê tiştî ser Koço re bimînim. Koço her wê mîne ku lekil derê me dilê me Êzidiya de û Koço her wê mînê weke gotî bi erebî wesmet ar li ser eniya Iraqê û Kurdistanê û alemê hemûkê ji ber ke 12 roja piştî karîseta Şingalê hemû di mihasir bûn, yek pîve neçû. Ez jî mitekidim 100% û sixwedanê peyva xwe me ke Koço ne gundekî Êzidî be û ser Koço nedihat û hîmaye wê jî re çûba. 1700 nefs Koço wê rojê 1300 î li gund de bû. Ji wî 1300 î 19 zilam bi tenê felitî. 1700 xelkê Êzidî? Xelkê li Koço de ye. Bes roja karîsetê 1300 teqrîben nêzîkî 1300 î hesbî îhsaiyat li kema ji xelkê Koço birîn û li van dewayîra wan heyîn. Ji wî 1300 î xêrî 19 ne felitî ew 19 jî birîn felitîn û kehnekî ka bi çirrêkê xelas bûn. Ev hemû hate û êdî ka vica êdî çawa bûn, êdî heta nuha hinek digirtîne, hinek jî digundayîne, hinek jî dikuştîne. Ev tişt hemû vica gelekê li me bi zehmet e ke em nikaribin wekû şebabên êzidî ke bi tiştekî dûrî tîcehatê siyasî û neşatekê misteqil ke me bivê em tiştekî bikin gelekê nexweş e rê ber me bête girtin. Li roja 38 Yanî cihek nema ke em neçûne tê me got bes neşatekî li zikê şariya de dûrî Xelkê Êzidî, kes û karên qurbaniya wê çalakiyeke xwe kin, wan kiryara şermezar kin. Me nivîsan dayê tê me got na axiftineke pîs, em mesûlê ke mişkîlek çênebê. Em hemû û me çine ji şariya derkevin li ber Şêşims li şariya, em ê li wê dirê lêk sekinin daka cîlan wan wekû rêzgirtin ji wê re bila bê, wekû daka me hemû peyvekê bîjê. Wekû du hinek şeara têne rakirin ka Êzdiya çi divê beyana me a ke me li doyê heşt xwendî her ew beyan ji kê te xwendê. Me divî dîsa gelekê li vê roja koço jî me neşatekê xwe kiriba bes rê li ber me tête girtin bi rastî û me divî. Tu dibêjî ji ber çi rê yanî rê li we digirin? Dibên keysê cînosaydkirina Êzdiyan bigine keysekî hizbî yanî ji ber çi yanî tu dibêjî ku hemû aliyên siyasî wan çalakiyên dikin û dirûşmên xwe bilind dikin bo xelkê Êzdî nikarê ew karîsatên bi serê wan de hatîn bi çend çalakiyan Wan kiryaran şermezar bike û sax bike. Bi rastî ez nizanim ji çi re hevqas tirs ketiye dilê wan de ji ber şebabê Êzdiya. Ma'al ilm em tiştekî xelet nabijin, tiştekî îhane nabijin. Feqet ka xelkê me Êzdî çi divê, şari'a me Êzdî çi divê, divên ew bijin. Li bam sebeba reîsiyeke nehêlin şebab ew bikin çi ye? Metalîbên me dûrî êd her tîcahekî hizbî ne. Êd metalîbên me êd Êzdiyayî ne. Çi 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 daxwazê we ne? Heke te derfetê din ez kurtî zê bijim heta. Metalîbên me çi bûn? Ê dikel sala çûyî şeş bûn, îsal hinek zîde bûn, çar dikaribin heta çar metleb zîde bûn. Îsal li doy heşt beyan hate xwendin bi navê şebabe metlebê berî her wê mînê rizgarkirina wan keç û jinên Êzdî metlebê di duwê ev menatiqên me ke mayîn xelkê Şingalê û Beşîqe û Berzanê wan bêne rizgarkirin heta kengê alem her her wê li hîviyê bê. Adî hîmayet diweliya iş Êzdiya re bête çêkirin li nom hemû zanin çi hate serê me li sê heşt Çi behwerî nema li dilê her kesekî êzdî de ê karibe bîjê bîjê nikaribe bîjê jî her wî jî hîmayet diweliye divê. Adî heta îro me nedîtiye kî beht kiriya ka kî sebebin ev tişt hate serê Şingalê. Xwezî xweya bû ji me re ke vê bila ji zikê malê bê, ke vê bila ez bim. Xweya bû baş me re kê dahma dama zanîba qanûn çê dibê em qewmekî kiçkûk in em nikarin bi qewetê wan heqê xwe bin bes me divê qanûnek heqê me bibe. Me divê heta niha dîrasek li ser wan hatiye kirin ke li ser muhaseba me li ser menşûrekî tête kirin, heta niha muhaseba wan li ser kuştina wan zilama û girtina wan keç û jinan nehatiye kirin. Adî ji aliyê zarot Şingalê vê niha li Şingalê metirsiyek heye em hemû vegerîn ji ber ke ew zarot têne ji tecnîdkirin ji aliyê PKK ve hinek diqasir ji aliyê dî ve têne kirin ke PKK gel çend ji me re kiribê nayê ji bîrê kirin bes ne mana wê ye heke Desteseriyek li me hate kirin, em xirbin me rêz û îhtiramê ji hemû gar re heye, me divê bi dilekî xweş wekû îhtirama îradeya Êzdî bikin, van zarwan nebine tecnîdê wan. Ev jî bû û adî ev rêya girtîn li ser Şingalê. Teshîl emr neql wek gotî me wisa nivîsîbû. A sehel bibe ser cisrê sehêla alima karibe biçe û biçe. Niha kem bi vêz biçime Şingalê, ez aîletê xwe bime Şingalê, hek ez nikarim sibe telîsek er jî re bibim. Ez. Me dî, me dî berî berî sisê her jî her dîsa ji aliyê pirê sehêla ve nehêlan xelk ber û herêma Kurdistanê vebê, niha jî yeka bivê hinek kel û pelên xwe bibe wek ku xelkê Şingalê dibijin rêgirî li wan tête kirin. Me divê ev tişt bêtine adî, ev li co her li ber Êzidiya vebê û teshîl birina wan re çêbê evê di Yunan misaeda wan bêne kirin û adî melefê me çi divê tiştekî diya nihom wekû ke xelkê Şingalê heçê te bercigir û ez wekû ke şexsek li ba min ne mihim e Şingal bibiya mihafeze Şingal bibiya îqlîm Şingal bibiya îdare îdaredatiye tiştê herî mihimtirê li ba min çi ye li ba min heke bûwa gundekî adî ke bûwa Micemea ke her li ser qedayê xwe ma tiştê herî muhimtir ê, melefê wê li destê xelkê Êzidî de bê li wê derê. Ev tiştê herî muhimtir e. Eger bi kurtî bersiva min a vê pirsiyarê bidî, keçeke Swîdî ji aliyê dijîtîrora Hewlêrê ve hate rizgarkirin û li operasyonek hatin û emeliyeke eskerî kirin û tu dibijî ke ew xelkê koço Êzidî ye ke nîv Swîdî jî van wê hatibane rizgarkirin? Ma ne peyve got te, min got ke koço ne Êzidî be, ne gundê Êzidî be, ew nedihate serê koço. Ev min dê metlebê dî min vê metalîbê dixwe bi mesere. Metlebê dî ji hikûmeta Iraqê, hikûmeta Kurdistan heke celsat bêne danên li ser keçên jinên Êzdî û ser cînosayda Êzdî wextê cel Perlemanê Iraqê celsekê li ser li ser mewaqi'et îbahî dayînê karê ser van tişta dayînê û Kurdistan li ser resîdê korek dayînê û a dî De'mê Nadiya Mirad ji aliyê şebabên Êzdî hemû kave bête kirin. Bi rastî min dibînin elamê Kurdistan û Iraqê wan gelekê miqesir e wekû Nadiya keçeke Êzdî tête kirin. Belê. Heger belê em ê bitir êne ser ser wan pirsyar heger niha bêne ba kak Xelo kak Xelo tu dibêjî ji ber çi ta niha lijneyeka li ser astê li ser astekî mezin ji aliyê Êzidiyan ve nehatiye pêkînan ku daxwaz bikin ji hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê ku ew kesên kêmterxem bûyîn li ketina Şingalê yan jî wekû gotina xelkê Şingalê radestkirina Şingalê bêne dadgehkirin. Eger çi ne ku xelkê Êzidî ku ev daxwaziyên xortên Şingalê bû her li beyana çalakvanên Êzidî li Perestgeha Lal jî ev yek ji wan xala bû. Tu dibêjî eger çi ne ku ta nuha ew daxwazî nehatiye kirin? Ev daxwazî daxwaziya me hemû ke bi rastî û daxwazî ev bi xwe me li nûbera vê karî tê. Ev daxwazî min li Facebookê jî bela kir, min bi nefsa xwe û îro jî ev daxwaziya min bi xwe jî ka ez dibînim ev şexsê heka bûyne sebeba vê karî tê ka binê kî bê lazim e bêta aqibandin. Mefrûd lijnek çê bibê heke çêbûye jî me tiştekî wê nedîtiye diyar. Bes li mefrûd tiştekî elenî çê bibê lijnek çê bibê li ser vî tiştî kar bika û ew mirov bêna aqibandinê li ser vî tiştî. Belê. Yanî ta niha ku tiştekî diyar nîne ku ew kesên weke xelkê Şingalê dibêje ku kêmterxem bûyîn li erkê xwe de weke pêtivî berevanî ji wan nekirîn çi lijnek nehatiye pêkînan ku ew bêne dadgekirin. Belê kak Talat ka te komentek hebe li ser vê pirsyarê? Ser vê pirsyarê min komentek heye. Bi rastî ber me ku gotî mesûlên me êzdiya heke me gaznek hebe gazna gazna ma ji wan e berî hemwa yanî hûn li cihê ê Ê pirsê dinê ji çi re heta hûn pirsa vî tiştî nakin û heke niha me li ser Facebook û çê bû jî me nivîsî me got hûn sersar in, hûn midafea xelkê xwe nakin, şekwa li ser me diqedimînin. Ya ba heke hûn nikarin tiştekî bikin, mecal bidine hinek dî bila mecal bidine me şebaba rêk bi rêya xwe hinek tiştî ji me re bihesilîn em ê çin pirsyara van tişta kin. Ne mecale dine me û ne ew tiştekî dikin. Bi rastî zê tiştekî bijî me te meselen tu bijî eger çî ne eger çi ye mesalihê di wan şexsî ne. Mesalihê xwe şexsî nadin bi min û te û cînosayda me hemûkê ev tişt. Vêca am em van tişta li ser Facebookê dibîjin û li ser tewasil îctîmaî dibîjin şekwa li ser me ew dikin û îhtîmal niha ez yanî ne dûr e çi rast vê peyvê dibîjim îhtîmal kin ez ji vir derketim sibe banî min bikin şekweke li ser me hat bê kirin. Yanî a me çi ye çaxê gaznê ji we dikin cihê re çi ye me divît qenc bane bi xwedê me divîn ho ji wan çêtir neban. Yanî ta niha daxwazkirin yan jî girtina çalakvanên Êzidî ji aliyê cihên peywendîdar ve li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî li Duhokê berdewam e û û ji ber çi yanî ji ber çi ku ev fişarên mezin divê ku we bêdeng bikin tirsa wan ji çi ye ku ew tiştên ke hûn daxwaz dikin yan jî belav dikin ne dijî xelkê Kurdistanê ne ne dijî vî welatî ne hûn jî xelkê vî welatî ne. Ji ber eger çi ne bi dîtina te? Zanî heta niha em sebeba reîsî nizanin. Mal ilm me li gelek cîha gotiye xelkê Kurdistanê em gelekê spasiya wan dikin wextê îstiqbala me girtînî bi ta dinê ji bîra nakin. Gazna me ji hikûmeta Kurdistanê ye. Wextê dîtin me menşûrek danî ya me me behta mewdûekî kir ya min tiştekî xirvebûnek im lê kom bûn heke li ser ziddî wan bê ya teşwîh sim'a wan bê tiştekî wisa bê hingê bila ji me ve bin em ê mihaseba xwe kin em ê çin xwe kine ber destê wan de. Bes wextê yekî belengaz dengê wî bihîn wextê ez gazinekî ji mesûlekî bikim ka were ji çir di vî tiştî bi cî nayînî em nizan ji çir re ew dibê. Wekû do mîthaleke kiçikûk ez ji te re înim hemla 1000 dînarî mecmûeke şebabê di Êzdiya ji Êzdixan hemûkê xwe pê girt hemleke espehî bi nezahet Tişt hemû dihate neşirkirin, îtîmade li ser 1000 dînarê vî û vî bû heta çend halet û çend halet xelas kirin jî ew hemle hate sekinandin heta îro em nizanin ji ber çi ew hemle hatiye sekinandin û bi deha grûpat hatine sekinandin, şebab hatine sekinandin. Em nizanin sebeba reîsî çi ye. Herçî gava min dixelet bila bila me bigirin. Bes wextî em ê heqîqeta tiştekî bîjin bê ke em wan bicerihîn, bê ke em simeta wan bişewihînin Ji çi re yanî niha tiştekî tebîî ye ez bîjim yanî yekî ke birayê me û birayê min kuşt bê, daka min kuşt bê. Min vê ez zanibim yek bû destiş min berda ka ew kî ye. Ke vê bila birayê min bê. Ke vê bila kirîvê min bê. Ke vê bila çi bê. Ya ba wî wî şexsî rayê me bikin. Yanî ev peyv bûye memnû û ez niha dibîjim jî çê dibe dextek li ser min bête kirin jî û dext li ser min hate kirin û ser min aîleta min hate kirin. Ez yek ji ji hezarên şebabê me ez ne ez ê nexwe îlme wacihîya wisa. Ez xwe dibîjim weke şebabekî şingalî. Vîca me divê Çîxkî îhtirama vê îrada êzdî bikin, çîxkî îhtirama peyva êzdî bikin. Xem nîne, Xwedê heçî gava, heçî gava me dî min xelet, me tiştekî xelet bi heqê wan kir, hingê bila bên, bila nebên, em ê çin xwe kine destê wan di mihaseba xwe kin. Bes wextê. Belê, heke em bêne ba kak Xelo, ji ber çi yanî tu dibêjî eger çi ne ku divên çalakvanên êzdî yan jî ew xelkê kesûkarên qurbaniyan ku bêdeng bin û yan jî Wan rastiya ku îro serdemê teknolojiyayê rastî nayne veşartin û têne belavkirin ji ber çi yanî herdîm jî xelkê Êzidî rojnamevan, çalakvan, gazinda ji cihên peywendîdar dikin ku fişara dikine ser wan de ku çalakiya nekin yan jî xirvebûna nekin yan jî wan bêdeng bikin. Ji ber çi ye tu dibêjî? Ez dibêjim ev tişt Mesalihê di ehzaba wan in. Ev munafise ye, ev şixul şixulê munafisê wan e. Lê her hizbekî munafiseyê dîtir e. Bes mefrûd yanî bi heqanî munafise ba ne bi girtina vî mirovî a vî mirovî. Bi rastî em jî gazna ji vî tiştî dikin û ma berî niha jî qal kiriye û gelek cîha me gotiya û me heta me gihandiye cihê bilind jî ev gazinda. Gelek şexis dihatine girtin ji ber Facebookê, ji ber tiştekî besîtî heke hatibê neşirandin. Li mefrûd ev tişt bête sekinandin û em jî ne bi vî tiştî re ne xelkek bête girtin li ser van peyva wan. Û em li aliyê dî jî em didî wan mirovê heke tiştê ne baş, xerab jî tiştin heyne bi rastî nêdigotinê ne û bi rêka vî qenatî ez dengê xwe digihînim hemî xelkê. Xelkê me yê Şingalê di îhtirama edyanê di xelkê bikin û îhtirama medahiba û û Nav yanî yek rêziya nav mala Kurdî. Belê. Mefrûd ev jî îhtirama van tişta wan bête kirin. Lîn xelkek heye navê di mustear em nizane ew çi tişt e. Îhtîmal ew ji hinek ehzaba û cîhata di medfû bin vî tiştî bela dikin da sum'a a xelkê Êzîdî li Kurdistanê de xerab bibe. Em nizanin ew ji kî cihê medfû e. Hemû navê di mistear û ew in. Mefrûd hikûmeta me jî vî tiştî bide berçav û zanibê heke ew ne şexsin in merûf in. Baş e kak Xelo em pirsyar bikin yanî piştî dagirkirina Şingal xelkê Şingalê aware bûn û her wiha Başîka û Bazanê jî hatin ber û Kurdistanê ve û xelkê Kurdistanê her çar parçê Kurdistanê jî ji aliyê xwe ve texsîr nekirin û li dî şiyanên xwe her tiştekî jî hatiba kirin bo xelkê me. Xelkek yan jî hindek layan hebûn ku dibên Kurdistanê bi hizbî yanî wisa ku xelkê Şingalê tê gihandin gelek ji xelkê Şingalê ku Kurdistan yek hizb e, yek layan e. Tu piştî vê karîsatê xelkê Şingalê çend cidahî Yan jî ta çendê karîbûn ji yek cida kin ku eger aliyekî siyasî yan jî ji aliyê îdarekê ve hindek kêmterxemî yan jî hindek nebaşî beramberî xelkê Şingal hatibine kirin ku ew ne Kurdistanên ew. Nûneratiya xelkê Kurdistanê hemûkê nakin. Gelek firq li nêvbîna wextê min Şingalê û wextê em bûyne aware li vê derê gelek firqî li teamila me û xelkê Kurdistanê de çêbûye. Yanî hingê bi rastî li van tişta haka me bela kiribane li ev gala gala ke niha min dibîjinê li bêqinatiyê û nivîsane haka em bela dikin li ser Facebooka wan bi gelek ciyara ji niha bîtir em ê hatibana sizadan û aqibandin û wê em kêşabane tehqîqê wan. Rastî niha gelek firqî heye û rast e hinek halat û ew çêdibin bes niha bîtir xelkê me jî fîhm kiriye ew gelek jî sûcê mesûlê di me bû, mesûlê di me xelkê Şingalê û niha jî ez van tişta wan ev şexsê heke têne girtin weke kak Telal gotî ez dibîjim sûcê mesûlê di me ê di Şingalê ye ne ê xelkê ê Kurdistanê lên xelet fîhm kirîne. Ne wisa ne, neqd lazim e bête kirin. Neqdekî bena lazim e bête kirin, lazim e mirov wî mesûlî pî bihisînê î wî xelet e. Bes ne edaweke şexsî li nêva min û mesûl de nîne heta meselen ez neqdî wî bikim. Ez mesûl îhtîmal e ez nas nekim jî şexsîyen îhtîmal min ser Ta çend kekalo piştî 2003 û rejîma Behs nemayî hizbên kurdî ta çend li Şingalê Karîbûn ku însanekî Kurdistanî ava kin. Yanî ku xelkê xelkekî Kurdistanî li wê deverê ava kin ne ke xelkekî ava kin bi tenê yek hizbe û yek layene û yek ala û çi tiştî dînî ne bi tenê Kurdistan yan jî Iraq bi wan ve bi tenê girêdaye. Belê. Ev pirsyara gelekî baş e ma ev pirsyar gelek cara ji xwe dikir li Şingalê. Li Şingalê ev tişt nehate bi cînan. Kurdîtî li Şingalê de nemeşandin, mesûlê di herket hatine ba me, hizbîtî dimeşandin. Bi rastî her hizbekê kadirê xwe hizbîtî li serê wî de zer'an, ne kurdîtî û ne wekhevî. Yanî mefrûd wextê ew tişt çêbûyî ew esbab, efû ew esbabê heke çêbûyîn îro li vê derê re em nû pî dihisîn ke hingê xeletiya mesûla Li wê derê kirî li Şingalê îro em li vê derê dibînin wê xwe ya din. Belê. Belê heke em demê me gelek nema heke em biçine dumahîk pirsar ji Kak Telal bikin. Kak Telal li ser torên komelatî ji aliyê rewşenbîr yan jî çalakvanên Êzidî ve hatiye belavkirin. Keçek bi navê Basîma Derwêş Xidir keçeke Êzidî bû ji aliyê DAIŞ ve hatibû revandin û piştî kontrolkirina nahiya Zemar Ew keça hatiye dîtin û piştî hatiye rizgarkirin hatiye zîndanîkirin li Hewlêrê. Mesela vê keçê çi ye? Heger tu ji me û bînera re bijî bi kurtî jî. Te got pirsyara taliyê min vê ez bes metlebek ji me min ji bîra kir û misaeda naciya te û nazihata û hîmaya meqabera gelek kêm terxemî hatiye kirin li ser û gelek îhtîmam pî nayte kirin. Me divê êdike Ew gorên bi komê hatine dîtin. Gelek jî şewitîne û hîmaya wan nayte kirin. Ew cizekî gelekî esasî ye ke no cînosaydî bi wan çêbibê. Ji ber vê mesela xwişka Basîma meseleke gelekî nexweş e û mirov tîşê wextê behsê dike. Li Alişê mecmûeke şebaba kom bû yimkin tişkî kom bûyî ke min ev berpirsên me û meclis ruhanî û hemû mewcûd bûn min ev mişkile terih kir û min gotê min got heke hûn nikarin helekî lê bikin ji niha de bîjne me. Ev bûye çend ev bûye nêzîka salekê. Soz dan ku li pê vî babetê biçin û Got min li pê babetê biçim ev bûye nêzîka salekê ez nabêjim salek halek kamil ev bûye nêzîka salekê heta niha çi mihawile ez ê miteekid im mihawilek ji aliyê wan ve nehatiye kirin û ew keç heta li wê derê keç ji ber çi hatiye girtin keç li zemar de bi wextê zemar rizgar kirîn hinek DAIŞ li bal deyne çê dibe heke ez ê li dewsê bidim ama silahê li ser serê min danî te telefona filan telefona birayê xwe bike bila bi te ve bê wextê çûn ew mişkile pêşmerge ve çêbû Mesele çi ye? Mesele gelek li DAIŞ de re eyşîne sal û nîvekê mihasebe wan nehatiye kirin û ev keçeke êzidî li ser vî tiştê hatiye kirin di bin zilm û zoriyê de hatiye kirin heta ke telefone kiribê ke çi xelte kiribê çi cerîmeyê kiriye ew keçeke el haleke nefsiye nexweş de ye el wed'ekî nexweş de ye aîleta wê hemû çûye keçê di wê darî çavê wê jî birîne xeswa wê darî wê jî birîne 31 zilamê ji mala wê girtiye. Belê spas kak Telal heke dumahî komentê te hebê piştî Du salan ser karesata Şingalê Êzidî çavê rê çêneke bi kurtî kak Xelîl. Bi rastî me divê bi ev gorê bi kom bêne hîmayekirin û xelkekî zana van tişta. Li ber çavê xwe be û li komên dokumînteya wan de îhtîmamê pî bika. Û a dîtir ev keç û jin bi rastî me divê bi zûtirîn weqt bêne rizgarkirin. Û a dîtir daxwaziya min ji xelkê Şingalê hemûkê ya îhtirama xelkê me yê Kurdistanê bikin li aliyê Facebooka wan bi nivîsanê ne baş carna lê xelkê Kurdistanê ji me re texsîr nekir wekû xelk ne wekû hikûmet. Ez vî tiştî bêjim bes. Belê belê spas bo Telal Heskanî çalakvanê medenî her wiha spas bo Xelo Revî rojnamevan ke hûn her du mîhvanê me bûn û me karîbû em van mijara û van hemû pirsa daynûstandinê li ser bikin. Belê temaşevanên hêja min li vê derê em gihiştina dawiya xeleka xwe vê carê jî min divê ku ez bêjim ku her layenekî yan jî her kesekî navê wî hat bê Li bernameyê morkirin de karê biya bibiya mîhvan û redê ew kesê navê wî anî yan jî red redê ew babetê ke me ew mijara me behs kirî ku navê wî de hatî redê wê bike. Spas bo bîneriya we û ta xelekeke dî bi xatira we.